عیسا لبر هرودوس گاوا پیلاتوس ev bihîst wî pirsî û got: Ma ev mirov ji Celîlê ye? Gava ew hîn bû got ew ji wê dêra got di bin hikûmdariya Herodos de ye. Wî ew şiyand ba Herodos. Herodos bi xwe jî di wan rojan de li Orşelîmê bû. Gava Herodos Îsa dît ew gelek şa bû. Hê ji mêj ve wî dixwast got wî bibîne, çimkî wî gelek tişt li ser Îsa bihîstibûn û hêvî dikir got Îsa li ber wî kerametekê bike. Wî jî gelek pirs li ber Îsa danîn, lê Îsa qet bersiva wî neda. Serekên kahînan û şerîetzanan li ser piyan rawestan û giliyê xwe li hember Îsa girantir kirin. Herodos û leşkerên wî jî ew kêm dîtin û tinazên xwe pê kirin. Wan cilekî spehî yê got di çirisênê lê kirin û careke dîn ew vegerandin ba Pîlatos. Di wê rojê de Pîlatos û Herodos yên got beriya hingî dijminahî bi hev re dikirin, dostanî bi hev re danîn. Pirtûka pîroz, Encîl, Silav û rêz xweş bû birayên hêjan.